Careke dî, Wezareta Derve ya Emerîka di raporta xwe ya salane de navê Herêma Kurdistanê êxistiye di nav van welatên ku tê de mafê rojnamevanan dihête binpêkirin. Di vê raportê de Wezareta Derve ya Emerîka tomarek li ser binpêkirinên mafên mirov û azadiya rojnamevanî li sala 2016 li Herêma Kurdistanê êxistiye ber çavan. Di nav van binpêkirinên ku sala bihorî li Herêma Kurdistanê li hember azadiya rojnamevanan hatiye kirin, pişkek ji bo wan binpêkirinan hatiye terxankirin ku li hember NRT hatiye encamdan. Wezareta Derve ya Emerîka navê NRT mîna tenê kanala xaser li Herêma Kurdistanê înaye û navê kanalên dî di kêleka hizbên van de aniye. Vê wezaretê careke dî behsa dayêxistina nivîsîngehên NRT li Hevlêr û Dihok di meha cotmeha 2015 kiriye. Vê raportê ev e jî gotiye di seranserî herêmê hejmarek haletên lêdan, girtin û gefa kuştin li hember rojnamevanan hatiye kirin ku li hindek haletan de êrişker kincên serbazî yan jî polîs li xwe kiribûn. Amaje bo vê jî kiriye, piraniya êrişan li ser medyayên serbixwe yan opozisyonê hatine lidarxistin û navê NRT mîna kanalek serbixwe û ji bo medyaya opozisyonê jî navê kanala KNN û Peyam îna ye. Hevdem vê raportê behsa doseya kuştina Vedat Hisên kiriye ku li roja 13 Tebaxa 2016 li Duhokê hatibû kuştin. Li gor vê raportê Vedat Hisên ji aliyê asayişê hatiye girtin û vekolîn lê hatiye kirin û paşanê termê vî viredane. Raporta Wezareta Derve ya Emerîka behsa wê jî kiriye ku zêdebarî wê yekê ku mafê azadiya ramanê di yasayê de hatiye berçavgirtin lê sansor êxistin li ser medyayan ji bal hikûmeta herêmê ve bandor li ser medyayan çêkiriye û hindek caran jî rêgirî ji veguhestina nûçeyan hatiye kirin. Raporê gotiye, li sala 2013 Parlemana Kurdistanê yasaya mafê bi dest ve înana zanyarî pejirandiye ku rê bi medya, rojnamevan û kesên asayî dide da ku zanyariya bikevin destê wan, lê hikûmetê bizava cîbicîkirinê nedaye. Ji bilî wê hatiye gotin ku hikûmet û partiyên siyasî bi avayek hertimî ferq û cudahî di navbeyna medyayan didanên. Wezareta Derve ya Emerîka ji bo mînak gotiye, partî li Hevlêr û Duhokê serdest e û rê bi kanalên xwe weko KTV û Rûdav dide da ku bişne nav hemû saziyên mîrî û her wisa kanalên Gelî Kurdistan û Kurdsat yên ser bi Yekitî li deverên ku Yekitî û Goran tê de serdest in, ji kanalên dî zêdetir mafê bi dest ve înana zanyariyan hene. Her di dirêjahiya vê raportê de hatiye ku li cotmeha 2015 ve heta niha Parlemana Kurdistanê neciviyaye û ev paş wê yekê tê ku rê nehate dayîn Serokê Parlemanê Yûsif Mihemed biçe Hevlêrê. Her wisa amaje bi wê hatiye kirin gendeliyek berfireh û nerûnbûna dahata neftê yek ji mezinterîn arêşeyên Herêma Kurdistanê ne. Û li gor raportên navxweyî dibêje gendelî li herêmê di piraniya cihên hikûmî de çeq vedaye. Raporên Wezareta Derve ya Emerîka ku her sal belav dibin hemû caran li ser asta bilinda van welatên ku têne behskirin cihê giringî pêdanê ye ji ber ku rasterast û paş belavbûna van raportan têne bersivdan. Ev e cara yekê nîne ku Wezareta Derve ya Emerîka Herêma Kurdistanê tohmetbar dike ku mafê rojnamevan û xelkê binpê dike.